Xêr. Xêr hatin. Xwedayê me hêja ye. Di her demê de Xwedayê me hêja ye. Bera baweriya te ku îro Xwedê dixwaze nameyekê bide. Xwedê dixwaze tu dengê wî bibîsî. Xwedê naxwaze tu dengê mirovekê bibîsî lê Xwedê dixwaze tu dengê wî bibîsî. Tu daxwaziya wî fêm bikî, nas bikî ji xwe re. Tu bistînê û li ser wê tu jiyana xwe ava bikî. Ez ê ayetekê ji pirtûka Êrmiya bixwînim, beşa yekê û ayeta 50. Ji me re dibêje, Berî ku di zikê dayikê de şikil bidim te, te pîroz kirim. Te ji netewayan re kirim pêxember. Te ji netewayan re kirim pêxember. Xwedê ji Êrmiya re dibêje, Êrmiya kûçik bû bi emrê xwe, Xwedê jê re got, Got, Daxwaziyek min ji jiyana te heye. Daxwaziyek min heye ku min te afirandiye, min te xuliqandiye. Dibê berî di zikê dayikê de şikil bidim te, te pîroz kirim û te ji neteweyan re kirim pêxember. Yanî Xwedê dibêje Irmiya berî ku tu çêbibê min planek ji jiyana te re amade kiriye, ez hez dikim tu bi wê planê jiyan bikî, tu bi wê xitetê jiyan bikî. Kam çavê xwe wilo deqakê bi hev re damrînin, min re dua bike, bêje ya Xudan te pîroz bike. Te pîroz dikim ya Xudan ji ber ku tu ji wê zêdebûna xwe didê min. Daxwaziya te ku ez te nas bikim. Armanca te ji bo jiyana min ez nas bikim ya Xudan. Ez fêm bikim. Ez daxwaziya te fêhm bikim hey Xudan Îsa Mesîh. Da ku ez navê te pîroz bikim di jiyana xwe de û diriya jiyana min re jî navê te pîroz bibe. Gelek spasiya Xudan ku îro di vê nameyê de tê. Ez dixwazim dengê te bibîsim. Bi min re bêje ya Xudan ez dixwazim dengê te îro bibîsim. Ez daxwaziya te ji xwe re fêm bikim hey Xudan. Ta ku ez jiyana xwe li ser zinar ava bikim. Vê demê pîroz bike hey bavê me û em tev wek xwişk û birayan. Xwe di bin rûmeta te ya Xudan xwe di bin de vedişêrin û em dibêjin ramanê me, jiyana me ya Xudan û dilê me amade ye ta ku em gotina te anha bistînin hey Xwedayê me. Ebdê xwe jî pîroz bike bere Xudan gotin li gor daxwaziya te. Bigihê xwişk û birayên bi navê Îsa Mesîh. Halêlûya. Zêdetir ji 7 milyar mirov li ser rûyê erdê hene. Her mirovek gereke armancek wî hebe, hedefek wî di jiyana wî de hebe. Li gor wê hedefê, li gor wê armancê jiyana xwe dike. Û ji ber ku tu mirovekî di Îsa Mesîh de ji nû ve re welidîye, dema te baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî, tu ji nû ve re welidîye. Te jiyaneke nû stand. Cihek heye, cihê te, ew cihê te kesek nikarî wî cihî ji te bigire. Kesek nikarî ji xeyrî te pê ve wî cihê hanê bistînî. Ew cihê te ye, şûna te ye, şûna te ye. Ew ji bo te hatiye çêkirin. Keskî keskî din wek te tune ye di dinyayê de. Zêdeyî 7 milyar mirov keskî wek te tune ye. Heta ku em bêjin cêwiyê te, ji dê û bav cêwiyê te, ew ne wek te ye. Şopa tiliya wî, basma tiliya wî û a te ne wek hev e. Zêdetir ji 7 milyar mirov li ser rûyê erdê di do di nav van 7 milyara de şopa tiliya wana nabe wek hev. Ne a tiliya wan, ne a çavê wan nabe wek hev. Ev tişt ji min û te re dibêje ku tu mirovekî cuda yî, şexsekî bijartî, şexsekî wek te tune ye. Kes wek te tune ye. Û yê qet jî di dinyayê de tune be. Em dizanin heger yek berî berî ke bimirê heke cerîme te kiribê an tiştek kiribê, basma tiliya wî ti carî nayê vegerandin dinyayê. Kesek din di dinyayê de nawelidê, basma tilîka wî, şopa tilîka wî nabe wek a ê gomir. Wek te tune. Ne berê û ne anha û ne dûr ve. Kes wek te yê tune be. Armancek ji jiyana te re heye. Armancek bi navgirî, hedef muhedded ji jiyana te re heye. Xwedê ne li valayiyê te anî vê dinyayê. Xwedê ne ji bo valayiyê te anî vê dinyayê helbet planek ji bo jiyana te heye, xitetek ji bo jiyana te heye. Plan dema ku diyar bê di jiyana te de, wadih bê, her tiştê di jiyana te de yê li gor, yê ji bo armanca te, li gor armanca te bi hev re yê derbas bibe. Yê her tişt ji bo wê armanca te, ji bo wê hedefa te yê li hev were. Çima? Ji ber ku armanca jiyana te diyar e, wadih e. Pirsek heye gerek em ji xwe bikin. Gerek îro tu wê pirsê ji xwe bikî. Ma te dizanî çima Xwedê te afirandiye? Dizanî çima Xwedê te xuliqandiye? Çima li ser rûyê vê erdê? Dibe ku tu ji me re bêjê, Em hene li ser rûyê erdê. Xwedê em afirandi da ku em perestinê jê re bikin, da ku em xebatê ji wî re bikin, da ku em daxwaziya wî di jiyana xwe de bikin. Em bi wî re di têkiliyeke pîroz de bin. Em pê re nekûn me'ahu fî şerîk. Dibe ku tu wilo ji me re. Ev tiştê hene gelekî xweşik in, gelekî qenc in, rind in. Lê car din ev pirsa hanê heye, Xwedê çima te xuliqandiye? Çima te xuliqandiye? Çima te xuliqandiye? Çima tu di dinyayê de heye? Çima tu? Tu çima di vê dinyayê de? Ev pirsa hanê ne ez ê bersîvê wê ji te re bidim, gerek tu bersîva vê pirsa hanê ji xwe re bidî. Bersîva vê pirsê li ba te ye, ne li ba min e. Gereka tu zanîbî çima tu li ser rûyê vê erdê yî. Gereka tu dua bikî ya Xudan ji min re bide xuyakirin çima ez li ser vê dua li ser vê dinyayê me. Ev tişt bi te ve hatiye girêdan. Ino çima tu li ser rûyê li ser rûyê vê dinyayê yî. Di pirtûka Karên Şandiyan de Ema Rusul beşa 26an û ayeta 16 dibêje, Lê belê rabe û li ser lingan rawesta, çimkî ez ji te re xuya bûm, da ku ez hem ji bo tiştên ku te dîtin û hem jî ji bo wanên ku ez ê bi wan xwe nîşanî te bidim. Çi bikim? Te şahid û xizmetkar destnîşan bikim. Xwedê dibêje dibê, Rabe, li ser lingan rawesta. Pir tişt hene min ji bo te diyar kirine. Ez ê ji bo wan tiştê hanê te bikim şahid û xizmetkar, wan tiştê ku hîn ez ê ji te re diyar bikim. Yanî Xwedê dixwaze ji min û te re bêje, dibê tiştin hene te berê, Xwedê dibêje, dibê berê tiştin hene min ji te re diyar kirine, min ji te re dayî xuya kirin ji bo çi tu li ser rûyê vê erdê yî û dema tu îtaeta gotina min bikê hîn pir tiştê din hene ez ê ji te re bidim xuya kirin ji bo wana min te şahid û xizmetkar. Şahid çi yanî? Ez ê şehdebûnê bikim. Ez ê bidim xuyakirin Xwedê çiqasî pîroz e û Xwedê çi dixwaze di jiyana mirovan de çêbike. Xwedê dibêje dibê rabe, newesta. Rabe li ser ringan rawesta, qum weqif. Rabe bisekine. Ji piya bisekine. Rabe xwe bişidîne. Nekeve xewa xefletê de. Hişyar be. Zanîbe bê tu ji bo bigere çima tu li ser wê vê erdê yî. Bigere armanca Xwedê ji bo jiyana te çi ye. Xwedê dixwaze tiştekî ji te, di riya te re Xwedê dixwaze tiştekî çêbike. Di demeke nêzîk de armanca jiyana xwe nas bike. Di demeke nê neweste, nehêle tişt xew bikin. Heger tu nizanî armanca jiyana te, Xwedê ji bo çi te xuliqandiye, ji bo çi te afirandiye, zû bi zû nas bike. Zû bi zû nas bike. Li ser xew neke. Gereke armanca jiyana te li ber çavê te diyar bê. Gereke tu zanî bê armanca jiyana te çi ye. Nehêle winda bibê. Nehêle armanc li ber çavê te winda bibê. Zanî be ji bo çi tu çima tu çima jiyan dikî, ji bo çi tu di jiyanê de yî. Gerek tu zanî bê çima tu di jiyanê de yî. Bere di dilê te de ev tiştê hanê hebê û di fikrê te de jî. Tu ew mirovê herî qencî li ber çavê xwe bî. Zarokê te çend hebin, çiqas zarokê te pir bin, ew zarokên te gelekî li ber dilê te ezîz in. Gelekî. Ser ku heke bi a te nekin, gotina te bi cî neyînin, lê ew zarokên te gelekî hêja ne li ber dilê te. Em jî zarokê Xwedê ne. Em gelekî hêja ne li ber Xwedayê xwe. Xwedayê me gelekî ji me hez dike. Gerek tu vê timî ji xwe re bêjî, Bavê min, Xwedayê min, Bavê min ê ezman e, gelekî ji min hez dike. Ez ne ji nişka ve hatim vê dinyayê, ne sidfê ez hatim vê dinyayê. Helbet daxwaziyek Xwedê heye. Daxwaziyek Xwedê heye ji bo ya ez hatim vê dinyayê. Kes, kesek wek te tune ye di vê dinyayê de. Kesekî din wek te di vê dinyayê de tune ye. Lê mixabin gelek hene jiyan dikin û kal dibin. Û hîn ew nizanin ji bo çi hatine vê dinyayê. Hîn armanca jiyana wan li ber çavê wan ne diyar e. Hîn di vê jiyanê de wek mirovekî mirovekî bê armanc, mirovekî xerîb, mirovekî mêhvan jiyan dikin. Ne ew mêhvaniya ku ez bêjim welatê min ne li vê derê, welatê min li ezman e. Na, ew wek mêhvanekî jiyan dikin, dibê ez îro li vê derê me û sibe ez ne li vir im, ez ê bi ku diherim kesek nizane. Gerek e tu zanîbê armanca Xwedê ji te çi ye. Çima tu li ser vê vê dinyayê de yî? Çima tu ser wê vê erdê yî? Zû bi zû armanca jiyana xwe nas bike. Bê armanc jiyana xwe derbas neke. Bê hedef heyata xwe derbas neke. Tiştekî gelekî xemgîn e, gelekî ne xweş e. Nu mirov jiyana xwe bê armanc derbas bike. Hedefa te tune be, armanca te tune be. Tiştekî gelekî xemgîn e. Çikî gelekî muhzin e. Hedefa jiyana te tune be. Jiyan ew mirov ê ku armanc di jiyana wî de tune ye. Jiyan wek jiyana wî vala û bêkar tune ye. Heyat fariga we muhbita. Jiyan wek wê jiyanê tune ye. Ew mirov ê ku armanca wî di jiyanê de tune ye. Gerek lê bigere, lê bigere. Bi roj û şev lê bigere. Dua bike, rojî bigire. Li ber Xwedê bigere, ya Xwedan armanca te ji bo jiyana min çi ye? Daxwaziya te ji min çi ye? Ji ber çi Xweda dixwaze ji te re bêje dibê armanc heye, hunak hedef. Armancek ji te re heye, leke hedef. Armancek te heye. Ekîd heye. Ne ji nişka ve hatî vê dinyayê, ne sitfê te hatî. Xwedê tiştkî ji te dixwaze. Tiştkî ji te dixwaze. Xwedê te neanî vê jiyanê tenê ji bo ku nameyek û wêneyek heye, suretik heye, Xwedê dixwaze bi afirandina te wê sureta hanê temam bike. Na. Xwedê dixwaze ji te re bêje te ne ji bo temamkirina tiştekî, ne ji bo ku em bêjin bû 7 milyar di dinyayê. Na. Xwedê dixwaze ji te re bêje di riya te re Ez dixwazim gelek mirovan pîroz bikim, wek ku ji Îbrahîm re got, Ez ê te pîroz bikim û bi navgîniya te gelek neteweyan pîroz bikim. Xwedê dixwaze wilo ji te re bêje. Di riya te re gelek tişt hene Xwedê dixwaze ava bike. Gelek mirov hene bi hewceyî te ne ku tu armanca xwe fêm bikî, nas bikî, tu bibînî. Ji ber ew mirov bi te ve girêdayî ne. Xwedê dixwaze te bişînî cem van mirovan. Û ew mirov bi te, bi riya te, bi navgîniya te Îsa Mesîh nas bike û wî qebûl bike û bişibîhin wî. Di riya jiyana te re, di riya karê te re, di riya ku di plana Xwedê di jiyana xwe de te pêk tîne. Tiştê ku tu di jiyanê de, tiştê ku Xwedê dixwaze di riya te re, di jiyanê re, di jiyanê de çêbike, kesek din wek te nikare bike. Yanî ew karê ku bi navgîniya te yê bê yê bê çêkirin, kesek din nikare. Karê ku tu dikarê bike, birayê me nikare wek te bike. Şûna te ew nikare bistîne. Karê tê bike, birayê me nikare bike. Karê te ê te ye. Tiştê Xwedê ji te dixwaze, Xwedê dizane wek ku tê bike kesek din nikare bike. Tê wî karî bi rengekî gelekî pîroz tê tê derbas bike. Ji ber vê yekê Xwedê ew kar ji te xwestiye. Pê bifikire, li min bike, dua bike. Ya Xweda te çi ji min xwestiye? Daxwaziya te ji min çi ye? Tu çi dixwazî ez bikim? Tu dixwazî ez çi karî bikim? Dibe ku tu dema tu ji xwe re difikirî tu dibêjî ez dixwazim ez dixwazim dengbêj bim, ez mutirb bim. Mesela. Lê Xwedê dixwaze tu zebal bî. Çima? Tu dibêjî tu dibêjî ez dixwazim dengbêj bim ji ber ku ez ê Kilama bêjim, ez ê strana bêjim, ez ê tu wilo hez dikî. Bes Xwedê, plana Xwedê ji te re dixwaze ku tu meselan ez bêjim tu zebal bê ji ber ku di riya ku tu dema ku tu daxwaziya Xwedê bi cî bînê, dema ku tu wî karî bi cî bînê gelek mirov hene tê bigihê wana ew bi hewceyî te ne, bi hewceyî ku ku gotina Xwedê ji te bibîsin û Îsa Mesîh qebûl bikin. Çîrokek hebû rojekê min bîst. Yanî ew çîroka hanê meselê bi vî rengî ji me re didê xuyakirin, dinya xelas dibe, dinya temam dibe û em tev li ber Xwedê disekinin û yek heye van dike. Divê meselen em ê navekî bêjin divê. Azad an jî em bêjin li wexta ku ban dikê dibê dibê Azadê helbestvan bes e. Azadê helbestvan. Azad şair. Azad disekinê xwe dizîvirê ez ne helbestvan im. Ez tamborvan im. Azadê helbestvan, Azadê helbestvan, Azad narabê, dibêjinê de dibê tu Azad yan ban te dikim. Dibê lê ez ez tamborvan im, ez ne helbestvan im. Dibê daxwaziya Xwedê ji te re inu tu helbestvan bû, tu ne tamborvan bû. Bes ez tamborvan bûm, min 350 mirov anî baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî. Ew kesê hene jê re dibêje dibê de were bibîne. Heger te daxwaziya Xwedê bi jî anîbana û te helbestvan bana, te li 3,5 milyon anîbana, ne 350, te li 3,5 milyon anîbana. Ev meseleke piçûk e. Daxwaziyek Xwedê heye ji jiyana te re, armancek heye ji jiyana te re. Xwedê ne li valayê te di vê dinyayê de xuliqandiye. Xwedê ji bo tiştekî gelekî pîroz te aniyê vê dinyayê. Çûna te kesek nikarê bigirê, karê te kesek nikarê wek te bikê. Ew mirovê ku Xwedê dixwaze tu bigihê wana, xeyrî te wek te nikarin bi wan re bikin. Ji bo vê yekê lê bigere, dua bike. Li mêw rojî bigire da ku tu nas bikê daxwaziya Xwedê ji jiyana te re çi ye. Di nameya Efesos de beşa di duan ayeta de hat dibê, Çimkî em berhema Xwedê ne, em afirîna destê Xwedê ne. Em berhema Xwedê ne. Ku em bi Mesîh Îsa hatine afirandin, bi wiladeta nû, nû em ji nû re welidî ne. Da ku em di van karên qenc ên ku Xwedayê Xwedayê me ji pêşî ve amade kirine de em jiyan bikin. Xwedê ji berê ve kar hene ji bo jiyana me amade kirine. Û em xuliqandin, em anîn vê dinyayê de ku em wa karên qenc, wa karê rind em di jiyana xwe de bikin. Yanî planek Xwedê ji min û te re heye. Armancek Xwedê ji min û te re heye. Xwedê planek amade kiriye, hazir kiriye, çê kiriye ji bo min û te. Xwedê dixwaze, van me dike. Ev plana hanê Xwedê nikare, Xwedê nikare bi zorê bihêlê em em bi cî bînin. Xwedê nikare bihêlê em bi zorê daxwaziya wî di jiyana xwe de bînin. Xwedê bar me dike. Xwedê ji me dixwaze. Xwedê dixwaze em bi bi viyana xwe, bi îradeta xwe em daxwaziya wî di jiyana xwe de bînin. Bi wê îradeta xwe, bi wê viyana xwe Xweda dixwaze em armanca wî di jiyana xwe de bikin. Em wê planê di jiyana xwe de em bikin. Gelek ji me wek ew dixwazin jiyanê bikin. Ne wek Xwedê dixwazin. Em pê difikirin filan filan karî dike û gelekî ew karê hanê bi pîrozbahî derbas dibe jiyanê me de. Ez ê jî wek wî bikim. Filan wî karî dike ji ber ku Xwedê jê xwestiye wî karî bike. Xwedê tiştek din ji te xwestiye. Gerek tu wî tiştî bikî. Em bêjin mesela gelek hene dixwazin dibê Em dixwazin bibin keşe, em dixwazin bibin qesîs. Çima? Qesîstî rind e. Bes Xwedê ji te nexwestiye tu bibî qesîs. Xwedê ji te xwestiye tu tu morxvan bî, tu moremîn bî. Xwedê ji te xwestiye ku tu ser sîstema deng bî. Xwedê ji te xwestiye tu dêrê pak bikî. Xwedê ji te xwestiye tu ji mirovan hez bikî, tu di nav we de rûnî, di hezkirina Îsa Mesîh diyarî wan bikî. Xwedê ji te nexwestiye tu pê bikeşî. Em tev li wî tiştê ê li ber çava diyar, li ber çava xuya dike, em tev li wê digerin. Çima? Ji ber em hez dikin em mirovnî xuyayî bin, em mirovnî nav û deng bin, em meşhûr bin. Em wilo dixwazin. Lê ew karê ê ku Ne li ber çavê mirova tê kirin, ew karekî mestir e bi rastî. Karê ku îro ez li vir disekinim û ez gotina Xwedê ez didim we, xwişk û birayên me hene ê ku karekî gelekî jê mestir dikin, heya ku hûn karibîn werin, bi hev re rûnin, bi bi vehesî hûn rûnin gotina Xwedê bibîsin. Ew karê hene dibe ku ez nikarim bikim, ew karim bikin. Ya Xwedê ji wan xwestiye, Xwedê ew derfet, ew îmkanî daye wana ku wî kar, bi wî karî rabin. Ew derfet nedaye min ku ez pê rabim. Tu jî derfeta ku Xwedê dayî te, nedayî min ku ez karê te bikim. Û tu jî nikarî karê min bikî. Nexwe gerek em çi bikin? Gerek em li armanca Xwedayê ku armanca ku Xwedê ji bo jiyana me xwe ji bo jiyana me daye gerek em li wê bigerin. Bi roj û bi şev dua bike da ku tu wê armancê nas bikî. Nexwe gerim be, gerim be tehemes ji bo çi? Ji bo tu wê armancê nas bikî. Ji ber ku tiştek gelek pîroz û mezin heye Xwedê ji bo te amade kiriye. Xwedê amade kiriye da ku dema tu nas bikî, tu fêm bikî wê armancê, wê planê tu bibînî û tu wê biryarê bidî. Ya Xudan ez ê plana te jiyana min re amade kiriye, ez ê li gor wê, ez ê li gor wê bijîm. Di wê demê de tê bibînî hêzeke gelekî mezin ket bedena te de, şahiyeke gelekî mezin ket dilê te de, ji ber ku tu gihişt daxwaziya xwe. Tu gihişt wê armanca Xwedê dixwazê bigihê. Xwedê dixwazê bigihînî. Tu gihişt wê armanca xwe. Ew armanca ku berî Xwedê dinyayê biafirînî, Xwedê ew armanc, ew plan ji bo te amade kiriye. Û bi navgîniya te Xwedê dixwazê gelek tişta di dinyayê de ava bike û dixwazê dilê gelek mirovan şa bike di riya te de. Dema di riya te de ew mirov Îsa Mesîh nas bikin û qebûl bikin û Îsa Mesîh dan bikin di jiyana xwe de, îşabûneke gelekî mezin tê kevê dilê wan. Çima? Ji ber ku te emîn bû, te daxwaziya Xwedê bi cî anî, te li gor plana Xwedî jiyana xwe derbas kir, ji ber vê yekê ew mirov dihanê Îsa Mesîh nas kir. Amîn. Bira pîrozbahî ji bo navê Xudan Îsa Mesîh. Bana bi hev re ji piya bisekinin ku em dua bikin.